Ji bernama Gulfiroş dîsa êvara we bi xêr be. Her bernamakê ji xwe mêvanek e û mêvanê min tînin jî yên dengê wa xweş û balkêş in. Vê carê ji Amûdê gundê Tilhebeşê Hemîd Gabarî ew mêvanê me ye. Bi xêr hatî. Xêra Xwedê li te be, sax be. Çawa yî tu baş î? Baş î, em sax be heval Firat. Hinekî me te westand tu rehet bi çi ye wek bi efrînkî tê dibê tu rehet bû. Ti muşkile tune. Heta tu hat vir piçkî rê dûr bû. Rast. Û hinekî pirova ma pirova dîsa jî tu bikine ku me roj hal dikev dinya jî havîn e. Belê rast e wî. Tu çawa yî tu baş î? Baş ê em sax be. Ji te razî be. Tu Hemîd Gabarî. Gabarî. Ji ber ku te dît ev carê ke li bar min tu dikev bernameyê de ya na? Belê rast. Yekem car e. Yekem car e. Eywa. Bera hinkî Hemîd xwe bide naskirin. Ê wek dibêjin Hemîd Gabarî. Lawê Edman ya Ûnisê. Bi rastî em li Necarê mezin bûne. Gundê me Tilhebeşê yî. Kalkê me Melakê Necarê yî. Yanî kalkê me 124 sal jî kir heta rehmetî bû. Maşallah 124 sal. Ev zû wefat kirî. Beriya demek baş çêbûye, çend salek baş çêbûye. Yanî jêr digotin berê Hecî Ûnis. Ew çi kar dikir, çi şixul dikir? Kalkê we. Erd e, erdê min e. Ê erdê min e, ser erd. Erdê min e. Ji xwe bavê te jî te dît, bavê te jî dostê min e. Belê rast e. Me gelek cara qala klîp kir derbas kir. Belê. Û ji xwe yanî te careke di cara rûnişt wilo wek vîdeokê min jêr kişand, stran digot. Belê rast e. Niha bêhtirî xwe malbata we hûn bi erd bexçe ne. Em li ser erdê xwe ne yanî. Em giş melak in, pênc apê me ne. Em giş li dora hev in. Îja te dît hevalê min Ebû Şehab ji min got ku kam yek hey dengê xweş. Min jî min got ka kî yê got layê Osman e. Rast e. Maşallah min got qey layê Osman te dît wilo kinikî yê me wilo dagirtînin. Û ê we jî nizanim hûn heş rêyê dikin. Em giş wan bi rastî e. Yanî ev ez jî heş rêyê dikim ema ne wilo dirêj ne wilo Yani tebekî min heye ez bêrî wilo ji mir bûyî tebek. Ê te jî nizanim. Heval Firat hinek jî ana ji xwe kirine wek dibêjin modelek. Ên bi kêfa min bi xwe jêr tê biçûkanî bi kêfa min jêr tê bi rastî. Hezkirina min yanî jêr e yew. Ha. De kay ja em ê em ê derbasî stranekê bibin û dû re jî em herin çîroka Hemîd bera Hemîd em bidin naskirin. Ser çava û ser sera. Kîjan stranê em bibêjin? Em ê a şehîdek bê nav bêjin. A şehîdek bê nav. A birader, mamoste birader. Birader. Şehîdekî bênavim têliba min nexuyaye Şevek deqîn û nalîn steyrka min neşiyaye Şehîdekî bênavim têliba min nexuyaye Şevek deqîn û nalîn steyrka min neşiyaye Belge ser çiyakî belgî li ser zinarekî li ser dara qizwanê mînavê xwe kolaye. Belge ser çiyakî belgî li ser zinarekî li ser dara qizwanê mînavê xwe kolaye. Mirina min mêranê xweştir ji bin destayê. Mirina min mêranê xweştir ji bin destayê. Şehîdekî bênavim hûn warê min nizanin li bajarê Cezîrê li xêra xawê avê. Cizîrê wê agir dabû navê li bajarê Amedê li bîndara Çinarê cana soka li jînê wê agir dabû navê li bajarê Amedê li bîndara Çinarê şevî şevîndarê cana dibûne warê sosê sivîndarê keçê dibûne warê. Ez şehîdekî bênavim, ez ê mi termê windayî. Ez im çemê qesaba, dil û gurçik fêriyayî. Ez şehîdekî bênavim, ez ê mi termê windayî. Ez im çemê qesaba, dil û gurçik fêriyayî. Li bajarê Amedê me agir li xwe pêçayê. Li seriya Mêrdînê me xezala çavêrijiyayê. Li bajarê Amedê me agir li xwe pêçayê. Li seriya Mêrdînê me xezala çavêrijiyayê. Ez im sîpanê xelatê xecê li ser giriyayê. Ez im sîpanê xelatê xecê li ser giriyayê. Şehîdekî bênavim hûn warê min dizanin li bajarê Helebçe zarokê li ser destanim. Li bajarê Amûdê nava girê sînemanim li welatê xerîbî biraderim li welatê xerîbî biraderim. Hemîd dengê te sax be. Saxtir mamoste. Maşallah dengê te wilo qerar e. Belê. Xwedê ge ew ew qirka te a min ba manê min ê çi helbest gotiba. Nizam wilo xweş e yanî tije ye. Belê. Ev ji mala we de hûn ya tu çawa fêr bû bavê biranin xwişkin tê çawa yanî Bi rastî bavê min cana wilo li ber distira. Wilo dengî xweş bû. Îcar wek salfa min xwe wilo xwe fêrî deng nedikir, xweşik nedikir. Ê min fêrî ge ez fêrî ge tembûrê bûm û fêrî strana bûm. Bi rastî çîrokek e. Ez zarok bûm ji medreseyê dihatim. Cîranekî me wilo tembûrek çêkiribû, tenekak, textê xistibû yê bi rastî. Wilo ez ber wî sekinî min dî wilo teng dikir teng teng. Bi rastî wilo kêfa min jê re hat. Ez hekî vêcir bûm jî bi rastî biçûkanî. Hema min ji destî girt. Cira te nexweş bû. Min ji destî girt û ez reviyam. Pira dû min da. Bi rastî me hevdû qane kir. Min qewskek dayê wî ew tembûr da min. Qewskê çûka. Ay çûka bû. Ê bi xwediyê wilo ez ji ber xwe ve anî min bi rastî heta rojê îro ji kesî ez neelimandim. Ez fêrî Kesî te neelimandim. Ez neelimandim. Yani ez fêrî ne tembûrê kirim ne ez bexlemeyê kirim ne heta deng. Ez ji ber xwe ve elîm heta roja îro yanî. Ê di vir de min dest pê kir, min ji xwe re yanî min xwe xurt kir. Yani wek xeyalê te tu bêje wala ez herim wilo dawetekê ya şahîkê wilo nebû. Na na. Her tişt te ji xwe re lê xistî li malê. A a. Ja di vir de çilo dibû. Em wê çaxê em sê bira bûn. Silêman ê mezin bû. Helîm ê ji paş wî re ez bê siya bûm. Ê wê çaxê kasêt hebûn, secele hebûn. Îca min lê dixist wî jî dengê xwe secele hat kevrisand. Îca min dengê xwe ca çûn dihat min dengê xwe semehîn. Xweş bû yani demekê çûkanî wilo xweş bû beriya min secelê me dengê xwe secilan. Ma te tiştek kiriye. Ê di vir de bavê min dî gino ez di tembûrê di xurt dibim. Bi rastî wê çaxê çû çaxê min tembûrek biçûk anî. Ew tembûr şikest vê da wê min çû a Şehab anî cîranê min î malê. Min tembûra şikenand. Yanî qaşo te çi nav destê te şikest. A a min tembûr anî malê ez xwe li elimand yanî bi rastî bû bilê tembûrê dixist. Ê tembûrê ji destê min ke şikest. Ew jî bêhna yê teng bû. Ew şal subhanallah bêhna. Wî şema raşt tembûrê hûr lî kir. Yanî ev çîrok nîwro xweş bi çûkanî bi rastî wilo tên bîra min yanî. Û te berdewam kir, te ji xwe re herî wilo berdewam kir. Heval Firat. Ke deng, ke musîqa, ke tembûr ji min qot nebû. Ez 14 sal li Libnanê ma. Tembûra mir ma yanî. Ji min qot nebû. Fezen çilo dibê demê min cana ez qut dikim meselê cana her di heyva ez nasirêm ez ranajim tembûrê jî. Cana Tecdî tecdî lazim yanî yek yek nefsî yanî cana ew tibî nexweşî yanî tiştê miştê yanî xasin di karê ana dê di wextê ana de hekî wilo mere nemirtah e. Ê musîqa jî cewekî wênî xas e yanî. Cewekî tim xas e. Cewekî musîqa divê yanî bala te mirtah bi serê te mirtah bê heta ku tu rajî tembûrê tu bistirêşî. Belê rast. Yanî her tu wexta wê musîqa xaseten wextek xas nas cêr heye. Cewekî wê heye. Yanî wek ana tu li ezakê bi yekser bêşta tembûr û bistirê. Tu çi bistirê? Yani dengê te çiqas xweş be, esfa te çiqas xweş be, nazabite. Ana tu ji min re te dît cînê di wext û cewekî yanî hewakî nexweş lo. Yek ji min re bê ka helbestê bêj. Ê wek tu kevirkî li min xi. Erê. Nabe. Nabe. Yani di her wextî de saz lê nayê danîn, stran nayên gotin. Belê. Erê rast e ew jî. Yani gelek caran e gelek hunermend jî dibê bên ba te em ê bên bistirên, em ê ji xwe li tembûrê xin. Bi rastî ez cana heceta ji te dixim. Eno ji ber cewê min ne ew cew e. Tu neketî wî hewayê. Ha ji ber gava ez dixwaz ez dikevim cewê musîqa de eno serê min vala be. Em ji xwe re bistirên, em şahîkê bikin, em bistirên ji xwe re, em kêfekê xwe zûr bikin bi rastî. Îro gava ez raj min tembûrê ez bê me'd bim, ez nefsiya min ne mirtah be, bi rastî min razebit yanî. Belê. Niha tu di hewa de yî, tu di cewê wê de yî. Ez cewê musîqa de me, de rast belê. Îcar kam stranê guhdar bikim herinê. Em ê guhdar bin. Em ê stranek bêtucan bêjin. Eh tamam baş. Ez jî wilo qetikî bi te re bêjim. Çêdibe. Çi şansê me bû. Çi şansê me bû di serdemekê de em hatin, me çi dî û çi nedî. Em bi ken hatin, em bi eşq hatin û zimanê ku bi xêr hatina me bikin me nedî. Me dî rondik û li çavê me digerî. Rêkên bê dawî û li meşa me digerî. Pîrbûn û li ciwaniya me digerî. Kefenfiroşek û li mirina me digerî. Li pişt derabên hesinî me dî ku em mehkûmê wê azadiya ku me nedî. Dinyaya ku me xeyal dikir ne ew dinya bû. Dilê min talan kirin, derdê min giran kirin. Dilê min talan kirin, derdê min giran kirin. Ez bûme pepûk evdal, mala min wêran kirin. Ez bûme pepûk reben, mala min wêran kirin. Mala min wêran kirin. Ay hewar hewar hewar, ez çima mame bêwar. Ay hewar hewar hewar, ez çima mame bêwar. Zemanê van dostê min, yek topê sed korê wan. Zemanê van dostê min, yek topê sed korê wan. Yek topê sed korê. Carek hezar carê nanê min li min bû carê Ne carek hezar carê nanê min li min bû carê Ez ketim bext û namûs roja min nekin tarî Ez ketim bext û namûs roja min nekin tarî Roja min nekin tarî Ay hewar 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 Ez şima mame bêwar Ay hewar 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 Ez şima mame bêwar Zemanê van dostê min Yek to bi sed gorê wan Zemanê van dostê min Yek to bi sed gorê wan Yek to bi sed gorê wan. Her bijî Hemîd. Spas. Her stran ne li her dengî tê. Belê rast e. Yanî straneke tu hilbijêrê yanî ê hunermendayê dengê te dikeve. Bi rastî mamoste yanî ez ne muqellid im yanî ez li gor dengê xwe disirêm. Erê erê tu wek xwe dibêjî. Ez li gor xwe dibêjim e. Bi rastî yanî. Ana te dît a te strana Beytucan bû ev. Rehmetî. Belê rast e. Heger ew stran yek baş baş heqê wê nedêyê yanî wilo xwendina wê hema bera nebêje. Belê rast e. Yanî wayî ji xwe rehmetî heye û dengê wî. Rehma Xwedê lê be. Em dengê guhdar dikin. Dengê wî heye. Bes îja tu wilo dibêjim mero dixwaze wilo carekî din guhdar bike carekî din. Belê. Na yanî ji navbera teqlîd ana teqlîd tiştek e yanî eynî te zî dibêje eyn hereket û eynî ema tu dikeve haletê tu dibê qey strana te ye. Ez li gor ke deng deng qerar e û dengê wan jî qerar bi rastî ez li gor dengê xwe dibêjim yanî. Eno tiştê gi ez zanibim. Yanî ne şaş e gi mero têkev bin bandoriya hunermendekî. Belê rast e. Yanî bin tesîra wê ji ber çima? Cê rêz û îhtiramê de ne wişî. Yanî dinya bin guhê hevdu yanî wek dibêjin bin bandoriya hev de ye. Belê rast e. Însan ji dîrokê heta ana bin bandoriya hevdu de ne. Ê got bi Herê ku karekî wî ye. Belê. Terît meselen ti karekî tu dibêje bavê min bi zîra kalkê bin. Bi erd meşxûl bû. Belê. Ê te jî te teqlîda kalkê xwe kirî. Belê rast e. Çawa? Rast e. Bandoriya wî dimayî tu. Belê. Hêja huner jî wilo ye. Belê. Ê îja niha em derdorî te ana te dît min got til Hebeşê û til Necarê mayî. Na yanî bêtirî xwe ser til Hebeşê dibîn dimînin ya bêtirî xwe Necarê. Ana ke hewî ke şkalik û çiyek til Hebeşê marûf in yanî gund e. Til Hebeşê bêtirî xwe gabarî. Manim berê min çûm min gund tasvîr Belê rast e gişt dost in gişt meriv in yanî. Ke ez lê çiye bûm ez Necarê çiye bûm ez Necarê mezin bûm yanî. Necarê wek dibêjin cê biçûkan ya min e. Carê halek xweş e, halek şabî ye. Yanî kesê xerîb name tenê. Niha ana tişt kêr dibêje dibe necarê di fikra wa de yanî gund dike başqa cudayî. Berê gund bû yanî ta wek yanî hesibî gund ana yanî giş giyayî hev. Yanî pir amûdê mezin dibe te nas kir. Yanî berê necarê li halê xwe bû. Yanî dihesibî gund nêzîk rast nêzîkî amûdê bû nêzîkê beled bû. Bes hema dihesibî gunda yanî. Yanî ana qubliyê necarê Yek ji erdê zîraen yanî ew dibêjin avayî lê çênebû hîn jî ew berî, ew erdên, ew bexçenê, ew e. Erê erê. Tiştek tê nexêrî bi rastî yanî. Ji ber ku erdê melakan e. E. Ema bi tevî wê civaka wê xweş e ha. Gelekî, gelekî. Yanî wilo tu diçi malekê û tu here hemî mala wek hev e. Bi rastî anek hara necarê îhtirama xurt tê heyî. Biçûk û mezin tim îhtiramek ji hev dikirin bi rastî yanî. Yani araş me bestir hene. Gotina we nabidî Li cem me nabidî yanî bi rastî. Yani mamoste Ebu Fatma Arşek dibêjin Ebu Şahab wek dibêjin mala cîranê me Ereb gelek jî gelek jî yani mala nesebî marûf in vana. İştixaliyan wan li cem me nabidî bi rastî. Yanî ana ti carî nerîna me li wan nedinerî û heta rojê îro nane re meselen û cîrantî ew ne ez nerîm nerîna me di wan de mervantî ye. Erê. Em nav hev mezin bûn yanî. Û giyekî xerîb jî derbas dibe gi yan cira wî nexweş bi hemî bi ser hev tê. Rast e. Wilo ye. Berî demakê tişkî wilo min jî qey yek di wan de re derbas bûbû. Ez nizanim, ez zanim. Ew çawa bû hemî li hev kom bûn. Belê rast e. Yanî tiştê şaştî qebûl nakin, ser hev qebûl nakin. Şaştî qebûl nakin. Tiştî wilo baş e yanî wilo civakbûn wilo. Yanî serê yekî dêşe hemî lê kom dikin. Rast e yanî heta demek yanî em dibêjin ne zû de berê hewş tune bûn necarê hewş tune bûn hewş vekirî bûn yanî. Giş malek bû malek bû yanî. Û heta roja îro jî ew civak çê dibên û heta roja îro jî em ser hev dirin. Yanî tiştek di me nexêrî. Gelek ana şebab çûn derketin Ewropa gelek jê çîk bûn karê xwe daketin. Bes ê me ê di ana malê em giş yanî malê kem giş di wir de necarê di malê û dîsa jî Ew civak in û ew rêz û îhtiram in û yanî necarî bi rastî bi nisbê ji me re welatekî pir şêrîn e û halek pir şêrîn yanî. Xweş bû welatekî pir şêrîn e. Te kir helbest. Erê. Te kam em ê stranekê din guhdar kin yaxî. Kam stranek? Te wilo mehs wilo me te giriyê me anî. Ez her şevê serxweş im Ji ber evîna te Ez her şevê serxweş im Ji ber evîna te. Eşq û hevîn derd û birîn ez windayî me. Eşq û hevîn derd û birîn ez windayî me. Lawo ez windayî me. Keçî ez windayî me. Felek serê min geriya Ez nema karim şê derda Felek serê min geriya Ez nema karim şê derda Eşq û hevîn derd û birîn Ez windayî me. Eşq û hevîn derd û birîn Ez windayî me. Lawo ez windayî me. Keçî ez windayî me. Lawo ez windayî me. Ev jî xweş bû. Ev strana kê bû? Bi rastî stranek evînî yî. Derkê wilo semeyî min û ez dibî her şev ez nexweş im. Ev cewekî din min ji xwe re wilo zêde kir wilo min ji ber xwe bigot bi rastî yanî. Stranek tirkî yê gelek jê distrên tirkî distrên erebî distrên kurmancî distrên ev stran wilo şekilandine bi rastî. Îca min jî ji xwe re ber xwe bigoye bi rastî yanî wilo min kelîmat tebiqandin û min ji xwe re got yanî. Ema bi te dikeve. Yanî Bi rastî xwe stran naamine. Erê erê min got. Destpêka wê yanî bes wilo min ji xwe wilo zêde kir bi rastî. Hemîd çi carî wek stran çênekirî? Na. Çênekirî. Na na. Û yanî neketî bala te git çêke. Berê rast e ket bala min dî bes ew mecala ke ez têkim wî cewê hanê de û têkim wî mecala ke ez strana çêkim û ez têkim cewê musîqa de ez nediketîme bi rastî. Min dixwest ez têkevê bes ew nefret halê min çênedibû bi rastî. Yanî kar, emel, xurbet, şixul. Ne ma ne min te dît bê hûn çi halî de nin. Yanî şixul û şixul. Wela heta hatin em hatin cem te heya me çayek vexwar. Wek dibêjê destê me ser dilê me bi miyaxî me got dilê me pêşetî ber her karê xwe bikim a ji. Bi rastî yanî kar, emelê yanî ana gavek ez li Libnanê bûm jî bi rastî ew mecal tune bû. Yanî sibaha rabana saet şeşê sibaha heta heftê êvarî me kar dikir yanî serdarê nigav bûn. Em ê bihatana wek ana civakî min rûniştî şeva me ji xwe lê dixist bes ew yanî giz têketema cewê giz roj roja ke ez klîpekê çêkim ya ez strana çêkim ew mecal min çêdibe bi rastî heta roja îro jî yanî. Ji carna zan çi hinek wilo meselen camêrê wekî te ê gidengî wî xweş e te îca civak deşte naqere. Yanî milet deşte naqere. Ya dibêje meselen dengê te xweş e ka wer strana bêj. Ya tu dibêje bavê min e, ca min e yan te Ev tişt heye. Karê min heye. Ev tişt heye yanî ana rastî. Ew jî te dît ana ji ber ku însan yanî tiştên wilo guhê muzîk dixwaze, nefsiyayê hinkî rehet be. Belê rast e. Ê dixwaze dibê ha cîran, cîran jî nav erde ye. Rast e. Yanî bi rastî yani heta ne yanî civakî çê dibin şebab çê dibin yanî dê dibê ka bistirê ji wan ez stirêm ez lê dixim yanî. Bes ne ew cewê ke ez dixwazim bi rastî. Yanî mesîretkî tey malê giran ji te tê xwestin gotin. Belê. Ji bona wê jî. Belê rast. Bes ana ji ber tu diçe Amûdê kîjan mal be min gelek cara gotiye tu li wan dinere wilo te yekî yani tu wilo lê dinere te hêviya jê nake. Bes te dît ya tembûrikê dixe ya helbestkê dibêje tiştên xerîb ji wan derdikevin. Mamosta Amûdê hemî wilo ne. Amûdê marûf e. Amûdê cê dextora ye, amûdê cê her tiştî ye, cê musîqa ye. Ana çi mala heye temûrek daleqandî bi rastî. Malek tune ku yanî wextê tu lê dinare te bêje wilo bêxêrik e. Bes piştî wê illa tiştik e. Erê rast e yanî ana wek ana ez bêxêrek bûm hevalê ma. Na ê te maşallah ê te na ê te wilo ye. Ê te tu ma min ji te re got tu wilo dagirtî ye. Ez carekê mane min ji te re got min got min jekir got wela. Min got ez çûm gundekî Û min çû gund bername çêkir. Ewî jî bername min xelas kir, min tişkî wilo balkêş vî gund nedît. Yanî tey tu hunermendik bi tişkî wilo min nekişt. Û ez vegeriyam çûm, piştî sê roja min dît zilamik hat û cilê herî bû. Ez bawerim kelpîç ma kelpîç çêdikir. Cixara wî jî wilo xwar, min ti xêr tê nedît yanî. Yanî wilo ti hêvî jê nedît. Wela min dît got Cê ku dilê te dixwaze tu diçî cem wan muqabelê dike. Çima yaxî min wela ez komîn û min digerîne. Min dît got ka wer cem me. Yanî çûm cem wî çi derase çêkiriye. Derase û dimeşe derase biçûk û diçine. Yanî ev xerîb in yanî. Yanî te ji bo wê te dibêje ava hêdî min ecêb jê dî. Yanî cara însan tu wilo te hêviya jê nake bes tişê herî mezin jê derdikeve. Rast belê. Belê rast. Tişê Amûdê jî bêhtirî xwe wilo meqalib in yanî. Amûdê wek dibêjin cihê her tiştî. Bi rastî cihê her tiştî yanî terîxek Amûdê heye ya mamoste Firat. Yanî welatparêz, dostên, merivên yani ara tu dikevî şarakê di Amûdê de tu dikî hetekî destê xwe dana giş dost û heval merivin yanî. Kesê xerîb di Amûdê tune. Amûdê xweş. Xweş xweş. Ana cana kes dirim meselen cîkî Ez bi zîro li filan derê mînim. Sena zîro ez ê Hesekê mînim. Ez poşman dibim. Ez bes kengî vegerim Amûdê. Ez yeqîn nakim ez bigêm Amûdê. Ma ne weke wê ku ji Amûdê hatibû Hesekê ku xerîbî çi nexweş bi. Xebera yî. Bi rastî yanî. Amûdê cewekî wê heye. Amûdê miletekî eşairî ye. Kî şev nas dikin. Kêfa we hat. Erê miletekî eşairî kî şev nas dikin. Yanî bila biskar diçe yanî bigot Tilhebeşê biraderê me got Tilhebeşê. Yanî kesî xerîb tê tine bi rastî. Hemû tê xweş e. Xweş e. Yaxî te wilo kir ana em xelas kirin em ecele em herin Amûdê. Amûdê xweş e bi rastî. Malbatik. Yek malbat e. Hemî yek malbat. Yanî ew. Belê. Yanî ji ber ku mero nizan te ji xwe hemî ji ji eşîra henin bes tu wilo hemî yek e yanî ji bona wê. Erê rast e. Hene Amûdî ana hinek jî hene ez xort nas nakim meselen. Te divêt layê kê dibês layê filan kes e. Bîkûn ya bavî dostê min ya layê apî dostê min. Yanî kesê xerîb di Amûdê tune tune. Amûdê giş dost in, giş meriv in, giş heval in. Xwedî xîret in, xwedî Em ji wa hez dikin no. Walla em ji wa hez dikin. Em ji wa hez dikin. Amûdê erê tê Amûdê. Te wilo kir wek tirbêqê ez di hundirê xwe de min Amûdê êşandiye û te jî te yê te wilo got te got Amûdê xweş ya ez dibêjim ka min dilê kê hêştiye. Înşallah me wilo nekirî. Na Amûdê delal e. Milet ji te hez dike bi rastî yanî. Em ji wa hez dikin. Milet ji te hez dike tê cihê rêz û îhtiramê de yanî. Bi rastî. Of te kam stranekê guhdar bikir stranekî te. Em ê çi stranê guhdar bikin? Em a Şêx Serhed bêjin keçik dî bû. He. Keçekî dîbû li banîka Kezal dîbû li ser banîka Keçekî dîbû li banîka Xezal dîbû li ser banîka Aniya gewherî kaniya zêra Uçkî aniyê dil şewira Aniya gewherî kaniya zêra Uçkî aniyê dil şewira Dîbîna bîra te were Ça ez û tu li ser banîka Ça ez û tu li ser banîka Em dilîstin di xanîka Dîbîna bîra te were Ça ez û tu li ser banîka Ça ez û tu li ser banîka Em dilîstin di xanîka. Derd û kulê min giran e Welatê me bin destan e Derd û kulê min giran e Welatê me bin destan e Heta azadiyê wez nebînim Xwe nakim kincê bûk zavayê Heta azadiyê wez nebînim Xwe nakim kincê bûk zavayê Dîbîra dîda te were Ça ez û tu li ser banîka Ça ez û tu li ser banîka Em dilîstin di xanîka Dîbîla bîra te were Ça ez û tu li ser banîka Ça ez û. Saeta te xweş. Xweştir. Wela te yanî her got kîjan stran bû hîn xweştir bû. Spas. Zanin stran jî a dawî mayê. Em ê xatirê xwe bixwazin ji ber wextê me jî nemayî. Belê rast. Gotinekî te hebe ji bo yê temaşevana be. Ji bo Amûdê be, ji bo Kur be em ê bi dawî bikin. Bi rastî Amûdê yana bi skadî me qal jî kirana Amûdê tim di dil de yî. Bi rastî û ez gelkî spas dikim belî gişî ji te re. Spas Sabî. Û ji hunermenda re bi rastî yanî ez gelkî kêfxweş bûm. Azifnî pir xurt in, exlaqnî pir xweş. Yanî bi rastî bi texmîn nedikir yanî ana gava kes dikevin me dikevî cewî ge ewel cara yekemîn bi san dile bikê insan dikevin şaştina bi rastî. Ê bi rastî bi van hunermenda re tu dibî ev 10 salê biz wan re yanî bi rastî. Baş ew jî ser xwe neçin baş. Yanî bi rastî saeta wan xweş. Saeta te jî xweş û taybetî ji ber ku tu cara yekem tu tê bernamê me te ezab jî te nekişandî ha. Ku gelek cara hunermend in ê ku ser xwe hakim jî ji hengî waswas in gelek car deh cara me dubare kiriye. Ê te me gelekî em newestiyan. Saeta te xweş. Xweştir. Em ê xatirê xwe bixwazin em ê herin strana dawî. Em ê bêjin, em ê mewalek lorî lorî bêjin û em ê dawiya yê xelekê bînin. Belê temaşevanê hêja li vir jî em ê xatirê xwe ji Hemîd Gabarî bixwazin heta xelekekî din de bimînin xêr û xweşî din. Spas dikim. Sax. Delorî lorî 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 delorî lorî canê min lorî. Delorî lorî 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 delorî lorî berxê min lorî. Delorî lorî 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 delorî lorî canê min lorî. Bavkê te kuştin dayik bîgorî delorî lorî lorî delorî lorî canê min lorî. Bavkê te kuştin dayik bîgorî delorî lorî lorî delorî lorî canê min lorî.